Tîma Pilingên Taekwondo ji Rojavayê Kurdistanê beşdarî Şampiyona Asya bûye. Ev 26emîn xula Şampiyona Asyayê Taekwondo ye ku her du salan carekê tê çêkirin û îsal li Vîetnamê bi rê ve diçe. Di şampiyonê de ji 31 welatan 244 lîstikvan beşdar in. Hemû tîmên Taekwondo yên welatên Asya ne di vê şampiyonê de beşdar dibin. Ji Rojavayê Kurdistanê jî tîma Pilingên Taekwondo beşdar e. Mamê Hazirin li Bitola Asya ji xwe bitolak ji navê xwe yanî bi gelekî mezin e. Carê kêm lê hazir dibin. Ji xwe di Qur'an min de destpêkê de di Tayper derket û di mubarat dua de bi Vietnam re ez li bin ketim. Bitole gelekî gelekî mezin e û ji ber ku dervayê keyf e yanî tecrûba gelekî baş bû û înşallah di demê bê de jî di welatê bê de em karibin tişkî gelekî meztir karibin pêşkêş bikin ji lo xweştir jî yanî înşallah. Rojda Brahîm, lîstikvanek ji Dibistana Pilingê Taekwondo. Ez li Vêtnamê li Bitola Asya peşdar bûme. Peşdariya me yekê ye. Qur'a me bi kuryar hat, li bin ketim. Ez bi hêvîm carê bên tiştên baştir pêk bîn. Keçên me çûne Vêtnamê jî binêrin yanî qehreman in bi rastî piling in weke navên xwe ne. Abdulezîz Abê rahênerê pilingên Taekwondo ji Vêtnamê ji bajarê Da Nang li gel min e. Kek Abdulezîz berê her tiştî bi rastî li ser xêrê be ku hûn gihîştine Vêtnamê jî yanî. Çi amadekariyên we hene? Çawa hûn ê bilîzin li wê derê? Destpêkê silav ji bo te û ji bo hemî temeşevana. Em li xwe û li hemî kurdekî li dinyayê pîroz dikin em karibin di astek wilo bilind de beşdar bibin. Yanî cihê şehnaziyê bi rastî ji me re jî û ji çi kesêk ji me hez dike û ji Her kes we hez dike ha. Kurdayetiyê hez dike. Hemû kes ji we hez dikin. Bi rastî dema em we dibînin em kêfxweş dibin. Tab, em bi sê endama yanî gerek em beşdar bibana. Lê pirsgirêkek teknîkî bi me re derket xortekî me nikarîbû derbasî Vîetnamê biba. Ji bo wilo em bûn sê kes tenê du jin karîbûn beşdar bibana, xortek derbas nebû vê pêşbirkê. Hûn ê li hemberî kê bilîzin? Program çawa ye? Programa ew her du sala çêdibe ew ev çalakî ser asta Asyayê. Ji her welatekî şeş jin şeş jî mêr karin beşdar bibin. Me derfeta xwe tê dît em karîbûn tê beşdar bibana. Destpêkê me beramberî Kurya Başûr mixabin Yanî dewleta a a yekeyî di lîstika taekwondo de lîskek me hebû em serneketin tê de lê me tertîbek asyewî bi dest xwe ve anî di binya 15 e yanî di nav hemî welatê Asya de roj da tertîba wê 14 bû. Ew di weznekê de. Di wezna dî di Ala Hisênê Lîstika pêşî bi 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 Taywan re bû. Chinese Taipei. A di dua bi Vietnam bi xwe re bû. Ew xist nav dehê pêşî de di Asya di vê tertîba wê. Û ji xwe çalakî sibe bi dawî dibe û bêhtirî wilo em pêş dinarin. Lê beşdarbûna me û di astê pêş ji di jinar ji Rojavayê Kurdistanê ew serkeftina mezin ji bo tîma me. Bi rastî jî beşdarbûna we di vê lîstika navdewletî, şampiyona navdewletî ya Asyayî de jî bi xwe bi serê xwe serkeftineke ji xwe Asyayî di taekwondo jî gelekî zîrek in. Hêvî dikim Hûn li wê derê bi qasî ku li wir dimînin, bi qasî ku ji dest we tê serkeftî bin bi rastî. Karî hinekî behsa ew tîma xwe ya taekwondo bikî Kek Abdulazîz hûn çend kes in? Çend keç in, çend kur in? Yanî mebesta min pilingên taekwondo. Pilingê taekwondo li Rojava li bajarê Hesekê yê ewa me navenda me a sereke. Lê pilingê taekwondo bûyî wek hilbijardeyekî ji Rojavayê Kurdistanê. Yanî yarîzanek li Dêrikê hebe, li Amûdê hebe, li Kobanê hebe, li ku derê hebe Em ka em wî bi bi xwe re bi rê ve dibin û wî derbasî çalakiya dikin. Ji bo wilo wek erkekî em dibînin rêvebirina Taekwondo Rojavayê Kurdistanê ser milê xwe. Her wiha min dixwest ez bêjim bênameyek me hebû yanî berî berî ana jî bi Rûdawê re ew çêbû, hevpeyvîn çêbû. Min got em wek nasnama Kurdî Rojavayê Kurdistanê di sporê de em dixwazin li hemî dinyayê belav bikin û ast bi ast em wêna pêk dînin. Ew xewna ku me ji xwe re danîbû em pêk dînin. Yanî wek îro ez bînim ziman hek derfet hebe ez çend xule hene ez dixwazim Bi kurtî zehmet nebe ji ber ku dawî ye. A bi kurtî. Yanî me bi zimanê kurdî, bi zimanê kurdî dibistana Pilingê Taekwondo ya Rojavayê Kurdistanê ew logo çêkiribû û me da Serokê Yekîtiya Asya a Taekwondo, her wiha me da Serokê Yekîtiya Îranê û me da Serokê Endamê Yekîtiya Ustralî jî wek naskirin bi bi Kurda di vê lîstikê de li ser asta dinyayê û ew jî gelekî kêfxweş bûn û yanî kêfxweşiya xwe anîn ziman. Mala we ava, destê we sax be. Ebdulezîz Abê, rahênerê pilingên taekwando ji Vêtnamê. Spas, gelek spas. Tiştekî din min behsa vê xelatê kir, îro me li Hewlêrê xelateke din stand. Temaşevanên hêja, Rêkxistina Peyamnêran ji bo Maf û Geşepêdanê festîvala Çel Nêrgiz saz kir. Ew rêkxistin xelata xwe dide baştirîn peyamnêr. Îsal peyamnêra Rûdawê Dilniya Rehman weke baştirîn peyamnêra şer hate xelatkirin. Hûn dibînin ev dîmenên xelatkirinê ne. Dilniya ev kara me peyamnêra Rûdawê li wê derê. Dilniya Rehman sala 2023 jî romaneke baş ya şerê di navbera Rûsya û Ukraynê de kiribû. Se'dî Ehmed Pîre, Berdevkê Yekîtî Niştimanî Kurdistan xelatê dide Dilniya. Pîroz be li Dilniya û li hemû karmendên Rûdawê li we jî pîroz be temaşevanên hêja ji ber ku hûn beşek ji Rûdawê ne em jî beşek ji we ne mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heft xweşî de bin bi xatirê we.